Li Rojavayê Kurdistanê di şerê DAIŞ'ê de bêhtirî 15,000 kes şehîd bûn, bêhtirî 10,000 kes birîndar bûn. Kurdan ji ber cîhanê ve şerê terorê kirin. Lê cîhanê zêde guh neda Kurdan. Rêveberiya Xweser daxuyaniyek belav kir û got wê şerê wan li dijî şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê jî berdewam be. Di daxuyaniya rêveberiya hatiye dibêje barê girtiyên DAIŞ'ê li ser milê wan gelekî giran e. Rêveberiya Xweser ji bo hemû herêmên ji hemû herêmê ji terorê biparêze zindan ji bo terorîstan ava kirin. Rêveberî ji civaka navdewletî dixwaze girtiyên DAIŞ'ê mehkeme bike. Dosya zarokên DAIŞ'ê metirsîdar e dibêje û divê navendên perwerdekirina wan bêne vekirin û beşdarî civakê bibin û got rêveberî amade ye ji bo perwerdekirina wan zarokan jî bi civaka navdewletî re bibe alîkar. Li navenda bajarê Hesekê xelkê eşîreta Cibûr xwepêşandane kirin û xwestin derbasî nava çargoşeya ewlekariyê bibin. Du çargoşeyên ewlekarî yan jî murabba li emnî hene, yek li Qamişloyê yek jî li Hesekê ye. Li gorî zanyariyên Rêveberiya Xweser armanca wê xwepêşandanê ew bûye ku Abdulqadir Hemo, fermandarê grûpa bi navê Hêzên Berevaniya Niştimanî ya ser bi hikûmeta Sûriyê ve bigirin. Sedema wê aloziyê jî ew e ku Abdulqadir Hemo li çarkoşeya ewlekariyê ya Hesekê bi tundî li Şêx Abdulezîz El-Muslit, Şêxê Hoza Cibûr xistiye û kesek ji wê eşîretê jî li ser destên çekdaran hatiye kuştin. Parêzgarê Hesekê jî daxwaza civîneke awarte û bilez kiriye ku li gel berpirsên Hoza Cibûr ji bo aramkirina rewşê bicivin. Îro termê endezyar Raman Îbrahîm ku dawiya meha derbasbûyî di daristanên Sirbistanê de wenda bûbû û roja sê vê mehê termê wî hatibû dîtin, bi riya deriyê Îbrahîm Xelîl ji bo Herêma Kurdistanê hate şandin, ji wir jî di deriyê Pêşabûr sê malka re derbasî Rojavayê Kurdistanê kirin. Termê Raman Îbrahîm îro nîvro li gundê wî li Bilêc li Qamişlo hate veşartin. Raman Îbrahîm 23 salî bû. Îsal berî ku berê xwe bide Ewropa bi çend rojan endezyariya zanyariyan li Zanîngeha Qurtuba ya taybet temam kiribû. Ji bo ku jiyaneke xweştir bibîne berê xwe dabû Ewropa. Ev dîmenên ku hûn dibînin dîmenên wî xortî ne ku li Sirbistanê di daristanê de miribû. Ew li daristanekê dîtin, li çolekê bû, li wir emrê jiyana xwe ji dest dabû, emrê Xwedê kiribû. Ji taba, tîna, ji ku kes nedît arîkarîkê pêr bike dema nexweş bû. Evro diriya Piştî ku cenazet ji Bulgarya gihaşte Tirkiye û dergehê Îbrahîm El Xelîl, Pîşbabûr û Sêmalka gihaşte gundê xwe Bilê, gundê Bilêç bi ser bajarê Qamişlo ve li wir hate veşartin. Bi hazirbûna hejmareke berfereh ji rûspiyên herêma Sinceqê û xelk û hevalên wî û ehlên wî. Temenî 23 sal bû. Gereha ji xwe re li jiyaneke nû, li welatekî nû ku aramiyek lê hebe karibe karê xwe bike. Xwe piştî zimanê îngilîzî baş xwe fêr kir, xwe pêş xist û di bala wî de wê karibe piştî rajê belgeya xwe yî endizyariyê karibe karekî taybet û karekî xwe, kesatiya xwe ava bike li wî bajarî, li wî welatî.